Diyê yanî em şên bêjîn her çar werze sirûştekê ciwan heye, serinçrakêş heye. Yanî gelek ji van dar û dirext û çiyayên devera Amêdiyê ku şên bêjîn devera Amêdiyê dikevîte navbera du çiyayên çiyayê Metîna û çiyayê Gare ku dîmenên serinçrakêş hene. Yanî di vê dawiyê de jî piştî ku şer û alozî jî çêbûn gelek ji pazên kêvî hatîne nêzîkî cihê akincîbûna hawlatiyan gelek ji corên balinde hatîne. Ev ê çendê jî serinca geştyaran kêşaye, serinca xelkê biyanî kêşaye, yanî gelek geştyar dihêne vêre ji bo hindê sirûştê devera Amêdiyê bibînin. Yanî her çar werzê salê bûye cihê serinca geştyaran. Nika mêvanek def min heye. Ez hez dikim yanî zêdetir zanyara ji wer bigirim bizanên sirûştê Amêdiyê çaye, çend geştyar dihêne vêre ji ber ciwaniya sirûştê Amêdiyê. Seyfullah Xelîl Kak Seyf eger kerem keye vêre demê te baş bîtin. Sirûştê Amêdiyê wek riyek ku gelek geştyar berdewam seredana qeza Amêdiyê bikin ji ber ciwaniya vî sirûştî. Belê zor sipas, silav bû rêz bû hemî bîner û bîserêt Kurdsat News û karmendêt wana. Eger bên sehkênê bi şêweyekê giştî devera Amêdiyê sirûştekî ciwan berniyas e ji her çar wezê salê. Sebebî a ku hûkarê evî sirûştî jî Zivrî teve bû hindê ku mabeyna du çiya de ev çiya jî xemleka dî daye deverê. Ji ber vê çendê bi sedan geştyar her çar wezên salê seredana vê deverê dikin. Çendîn jîngehdost li vê deverê hene ku jîngeha vê deverê tête parastin. Egen bê sehkeynê em va geliya serkevîn bi sedan pazên kîvî hatîne xwarê. Sedan geştyar seredana van deverê dikin bo dîtina evan kîviyan, evan heywanatê kîvî ku dever devereka ku dibêjin sirûştî ye, xelkek sedan cara seredana vêrê dike ji bo hindê da ku vî sirûştê wisa ciwan bibînîn. We daxwaza me jî ew ev sirûşte her yê ciwan bimînît bihête parastin ji lawê geştyara ve wextê seredana vê deverê dikin da ku her bimînît sirûştekê ciwan û Xemleka ciwan dete deverê. Di vê dawiyê de gelek cih hatine dirustkirin ji bo hindê ajalên kîvî bêhne xidankirin, av û xwarin bo bêhne dabînkirin. Tu nabînî ev e jî delaletê hindê ye ku zêdetir giringî bi geşt cihên şênbêjîn devera Amediyê dihête dan ji layê şên ciwaniya vê deverê. Bêguman me îşaret pê da ku ev e jî Zivrî te ve bo wan jîngeh dosta evêt xemxorêt jîngehê. Evro hemî la ve yê vê jîngehê diparêzin, çi ev giyanewere bîtin wextê têtin cihekê dehan cih me vê gavê hene xwarin û vexwarin bo va giyanewerayê tatîne dirûstkirin, pê xemetî hindê da ku ev giyanewere ji nav neçin, da ku ev jîngehe her bimînîtin jîngeheka ciwan. Da ku pitir xelk seredana vî cihî biketin ji sebebê hindê an ku ji ber hindê da ku ev dîtina ji ber dîtina van giyaneweran ku sirûştekê dî ciwaniyeka dî ya daye devera me. Daxwaz dike ku xelk jî zêdetir vê jîngehê parêzin, taybetî nika berev em li werzê biharê ne, dê rêjeyeka zor a xelkê me seredana van cihan ketin, geştyar dê gelek seredana vê deverê kin. Bêguman her kesî ji me ev rûke bila Jîngeh dost bît. Her kesek ev rûke bila xemxorê vê jîngehê bît ta ku ev jîngehe, jîngeh yanî jiyan, bo me hemiya. Eger jîngeh nebî jiyan nabît. Ev rû hîvîdar im her kesekê seredana devera Amêdiyê biketin, dîtina vî sirûştî, bila evî sirûştî parêzîtin û têk nedetin bi hemî layena ve. Taybet geştyar wextê seredana vê deverê dike. Belê wek diyar hatiye diyarkirin jî ku li sinûrê qeza Amêdiyê gelek cih hatine dirustkirin hem av yan xwarin bo pezên kîvî ji ber ku li vê dawiyê gelek pezên kîvî hatine dewrûberên qeza Amêdiyê ev malên nêzîkî cihê akincîbûna hewlatiyan ji ber ku li çiyayê Metîna em şên bêjin çiyayê Gare gelek ajal û balindiyên kîvî hene Ji ber hindê li va dawiyê de gelek nêzîkî mala bûyne. Xelkê devera Amêdiyê jî bi giştî yanî gelek cihên wan bû dirustkîne yan cihê vehewandinê, xwarin û vexwarin ku gelek cara li werzê zivistanê jî xwarinê bû dabîn dikin ji bo hindê ev jîngeha ciwan bihête parastin. Yanî. Pişt min diyar zincîre çiyayê Garê eger bên sehkeynê dîmenên ciwan û palkêş hene. Ji ber hindê niha de yanî hêdî hêdî berdewam xelk qesta vê deverê dikin. Werzê biharê, havînê, payîzê, zivistanê berdewam Ji bilî ku xelkê nava Herêma Kurdistanê, xelkekê dî ji başûr û naverasta Iraqê jiyan şên bê jî xelkekê derveyî welatî jî gelek qesta devera Amêdiyê dikin ji ber ku dema dihêne sinorê qeza Amêdiyê dibînin yanî ev dol û nihal û ev jîngeheka ciwan heye dibîte cihê serinc rakêşana wan ji ber hindê berdewam yanî xelk jî daxwaz diketin ku ev jîngehe bihête parastin ji bo hindê nehête têkdan ji ber ku sal bo sal rêja geştyara ji ber vê sirûştê ciwan Geştyar seredana qeza Amêdiyê dikin. Belê.